adaleti savunmaktan vazgeçmiyoruz. Li ser jinên gruba kampanya Enqere ya Peymana Stenbolê li ber sedema çalakî û spartina Peymana Stenbolê doz hate vekirin. Jinên endamê platforma Enqerê li mor mekan hatin bahev û daxuyaniyeka çapemeniyê dan. Di daxuyaniyê de hate ragihandin ku di çalakiya jina ya sala 2020 da 33 jin hatine binçavkirin û li ser wan doz hatiye vekirin. Ev doz di heftê Hezîranê 2021 da li adiya Enqerê dest pê kir. Li ber vê dozê jin hatin bahev û bertekê xwe nîşandan. 2020 tarihinde Ankara Kolej Meydanı'nda İstanbul Di sala 2020 de li Enqere li meydana kolejê ji bo jiyandina Peymana Stenbolê em hatibûn bahev. Li vê derê em jin rastî tundî û êrişên dewletê hatin. Di vê çalakî de 33 jin hatin binçavkirin. Di derheqê hevalên me de doz hate vekirin ji 1 sal û 6 me heta 3 salan ceza tê xwestin, em wan dozan şermezar dikin. Di nav 33 jina da yek û tê darizandin yek jî endamê qada parastina jina bûse ûçar e. Ûçar him ev darizandin û him jî hestê xwe ji bo dengê Amerîkayê wiha vegot. İstanbul Sözleşmesi'ni savunduğu için kadınlar, 33 kadın arkadaşımız Ji bo ku me Peymana Stenbolê parast di derheqê hevalên me de doz hate vekirin, ji wan yek kes jî ez im, ana em têne darizandin, arastiyên ku pêwîst e bêne darizandin ev li qesran, meclisan an jî koronan de destê xwe dihêjînin û digerin. Ji Peymana Stenbolê ev çiqas dest vekişînin jî em ê vê peymanê bi her awayî bidin jiyandin. Di yekê tîrmeyê da ji Peymana Stenbolê dest tê vekişandin. Li ber vî jî di 19 Hezîranê da jin li Stenbolê çalakiyeka girseyî dê li dar bixin. Jin radigihînin ku wê di yekê tîrmeyê da hemû jiyanê bidin rawestandin û derkevin meydanan. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.